Ji destê tîroristên DAIŞ ta nûke jî nakokiyên di navbera Partî Demokratîk Kurdistan û pkk li wê deverê berdewamî heye û ev nakokiye dê berjewendiya Şingal û Şingaliya û dîsan hemî Kurdistanê de nîne. Lewma danûstandin û dîtina rêke çareyan ji bo nehêlana van nakokiyan dê nûke de bê girîngtirîn kar dihête hejmartin. Pkk çû Şengalê stand te dît seda hezar însan ji qetliamê xilas kirin. Ew gelek giring bû, meseleyekê însanî û neteweyî bû û heta meseleyê navneteweyî jî dengekê mezin da. Di vê re de ew şikestina partî li wê rê xwarî bû sebeb ku û destê derekî ji nav de hebin bû sebeb ku ev nakokiya me bena we çêbin. Bes hêvîdarîn pêk ve rû nexwar her du la. Erê giringê bidenin, giringê dine navxweyî her du la ku pêk bihên û vê mişkilê bi dîmahî bînin. Eger hato pêk ve nerînin û ez gurnek heye dibêjte ez çiya û tu çiya, êdî miletê Şengalê û Şengal dê berev wêranî çitin. Yanî pêtiviye her du la giringê bidenê û pêk ve rû nexwarê û danûstandinê bikin ji bo ku Enê xaka Kurdistanê dest dijmina ve bernedin. Ku. Bi gotina çavdêrekî siyasî jî ev nakokiyên di navbera van her du layanan de her yek ji bo derkirina layanê dî li ser berjewendiya Şingal karekê nêrî niye û dîsan berjewendiya Şingal bi van karan nahête parastin. Dîtin em serederiyê li gel gel waqi'ê bikin, gel vê qonaxa ku nihe xelkê Şingalê tê de derbas bîtin, me bivê nevêtin hindek ji wî xelkî nihe Leyengir û beşekin ji siyaseta ya pkk û henê jî debîtin em evroke serêderî yan hevirkiya navbera van her du hêzan de helbet çend tund bibî, çend xurt bibîtin dê li ser têkdana xem û meynetiyê yê di xelkê Şingarê bîtin. Lewa jî em evroke debîtin serederiyeke eqlane, serederiyekê li gel waqe'ê bikin ke evroke me bivê nevêtin. Xelkê Şingarê ser du hêzên siyasî hatiye parvekirin. Evroke. Dihête zanîn ku di nûke de qeza Şingal pêtivî bi careka dî avadankirinê û dîsan parastineka berdewam heye da ku careka dî xelkê wê deverê vegerine li ser mal û milkên xwe. Lê serhildan û berdewamiya van nakokiyan bêomêdiyê li dev Şingaliyan peyda diket. Nakokiyên di navbera Partî Demokratî Kurdistan û pkk li qeza Şingalê çarenivîsê wê deverê ber bi aqarekê nediyar birê dêxît. Eger ta çend ev nakokiye di navbera van layanan de li qeza Şingal berdewam bibin bêhêvîbûneke meztir li dev xelkê Şingar peyda dibît. Ev e di demekî de ye ku piştî bûyerên vê dûmahiyê xelkê qeza Şingal çaverêyî elindeka geşm bihelît. Têlê Reşîd Kenalê Badînan Sat. Duhok.